Hevalên hêja di vê vîdeoyê de ez ê li ser têgeha feyzê û pênaseya wê hinek agahiyan bidim we ku di felsefeya İslamî de xweş hatiye bikaranîn. Feyz di felsefeya İslamî de bi awayekî qedemeyî ji Xwedê, derçûna gerdûnê bi awayekî sereqet derçûn û zêdebûna Xwedê ye. Ev bawerî ji nêrîna Platon parêziyan û ketiye felsefeya İslamê. Di gor vê baweriyê Xwedê çavkaniya hemû heyîna ye, feyzê jê dest pê kiriye û wekî çêbûnekê sereqet xwe berdaye temamiya heyînên jêr. Li gor baweriya feyzê cewhera Xwedê afirandêrî ye û hemû tiştan dorpêç kiriye. Cewhera Xwedê jî ji sifetên wî xwe nîşan dide. Xwiyabûniyan jî xwenîşandana cewherê çêbûneke heyînî ye û di temamiya alemê de bi berdewamî pêk tê.